Ez dixwazim tiştekî bikim, lê çê nabe. Belkî ez alîkariya te bikim. Dibe. Ev gok nakeve wir. Ma hewceyê tu gokê têxî wir? Ev diyariya min e ji bo birayê min û diyarî jî bê paket nabe. Baş e, ê çima çê nabe gelo? Ez bawerim şikilê wan cuda ye. Navê şikilê gogê çi bû? Glover! Baş e, navê şikilê qutiyê çi ye? Çargoşeya tîk e. Baş e, ev kîjan e? Çarçık! Lê ev? Sêgoşe! Navê şikilê gogê çi bû? Glover! Baş e, navê şikilê qutiyê çi ye? Çargoşeya tîk e. Baş e, ev kîjan e? Çarçık! Lê ev? Sêgoşe! Baş e, lê ev tiştê lezîn bû, ji meseleya min re nebû çareserî. Ev gok hêjî nakeve hundir evê qutiyê. Ê tu jî nexe hundirê wê? Wî! Ji goka bişikil pakêta diyariyê ya bê şikil çêbû.